گەلو هۆن دزانن گۆ لە تەنگاڤا هورمزê bajarekî Kurdan heye؟ گەلو هۆن دزانن گۆ هەردان هاژی bi zaraveya lorî diaxivin؟ ji bo gohûn derbarê Kurdan agahiyan wergirin, ji kerema xwe vîdyoyên me bar vekin û rûpela me bişopînin. Li ser dûvê tengava Hormuzê 36 kîlometr bakurê bajarê Xisabê ya li parêzgeha Musildem ya bi ser Siltaneta Omanê ve ye. Li pişt wê de bajarek heye goçiyayên bilind û hij ew bajar dûrpêçkirin e û tenê rêyek diçe wî bajarî ew jî rêya deryayî ya got hemû welatî tê de çûnhatinê dikin. Navê wî bajarî Kumzar e. 3000 niştecihên vî bajarî hene. Gelo Kumzarê bi zaraveya lorî yê Kumzarî diaxivin? Hinek Ereb, İngilîz û Hindistanî jî lê hene, lêbelê piraniya nifûsên wî lorî ne. Zaraveya lorî yê Kumzarî bi larekî û mînab yekin. Ev zarava bi ser zimanê Îranî yê başûrê Rojava ye. Bi gelemperî zaraveya Kumzarî bi zimanê giravên lorî yên Lark, Xark û Mînab, Bender Abbas, Bender Bûşehr, Bender Lenge û Benderê Deylem bi heman rengî ye. Xelkê Kumzarê Musilmanên Sunnî ne. Civaka eşîrî hêjî li wê herêmê tê parastin. Her wiha balkêş e ku her dû serên tengavê Hormuzê ji merovên lor pêktên. Lûtkeya stratîjî yên Kumzarê li başûrî û girava Lark li bakurê kendavê çêbûne ku yek ji wan Oman û yek jî ya Îranê ye. Duwarê rêzman de ev ziman girêdayî koma zimanê Kurdî ye. Bo nemûne li van hevûkan binêrin. Min dixorim bi wateya ez dixwim. Min derom wate ez diçim. Kiya dixorî wate çi dexwî? Peyva roç wateya roj, şev, dût, korgel, jingel û bi sedan peyvê din hene got bi Kurdî re hevbeşin. Ev hemû ispat dikin got joreyên Kumzarî ji koma başûr Rojavayê ye, got lorî jî di nav de ye.